أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Selamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Selam û rehma Xwedê li ser we, li ser ehlê we, li ser malbata we bi gelê birayê ezîz, hevalê bi rûmet. Îro dîsa em bi bernameyeke nû, bi bernama şêx in, lê dîsa jî min berpirsyarî girtî, Xwedê şêx razî be înşallah û teala. Em ê înşallah û teala van royê xêr, van royê muqedes ku bersiva sewalê we bidin. Şêxê me ewil xêrhatina te bikin û em daxuyanîkî kurt bikin û piştî wî em ê sewala ji te bikin înşallah û teala. Tu bi xêr hatî ser çava re hatî bernama xwe. Xwedê ji te razî be înşallah Mela Yûsif emir dirêj bê. Silav bo te, silav bo heme dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Îro rojekî xêrê ye, rojekî pîroz e, roja Erefê ye. Kesê ku bi rojî bûn jî Xwedê Teala rojiya we qebûl bike, taetê we qebûl bike. Em hemî jî cejna we teva jî pîroz bê. Bi taybet cejna miletê xwe yê Kurd pîroz dikin. Hem li welat, hem li welatên penaberiyê, hem li welatê xerîbiyê. Hêvî darin ji Xwedayê mezin ku ev cejna hane li ser miletê me re derbas bibe bi xweşî, bi azadî, bi serxwebûn înşeallah em wê rojê bibînin. Xwedê Teala we hemika di rehetiyê de bihêlê, di xweşiyê de bihêlê. Xwedê Teala we teva jî înşeallah biparêzê ji musîbeta, ji nexweşiya, ji qeda û bela înşeallah. Mela Yûsif nizanim ez dest pê ku me silav li dost û hevala kir. Di eynê weqt de berî ku ez axivtinê jî bidime te, daxwaza lêborînê jî dîsa em ji dost û hevalê xwe dixwazin. Di van rojên ku çû de em di îcazekê de bûn, em di tatîlekê de bûn, fe hinek kêmasî me kirin ku em derbasî bernameyê xwe nebûn, em hinek em ji paş hatin netîca ku em di sefera de bûn. Yanî subhanallah qismet wilo çêbû her roja ku bernama min bû wê rojê bi xwe ez di sefera de bûm. Fe me di wir de hinek derheqê dost û hevala de hinek kêmasî kir, heqê xwe li me helal bikin înşallah. Bi izna Xwedê em dîsa vegerine bernameyê xwe û em xizmet û karê xwe berdewam dikin. Ji Xwedê Tealayê jî dixwazin ku nêtekî sadiq, nêtekî safî bidê me înşallah xalis bo wecî wî ne û xizmetekê, ilmekî, bereketê jî bixê van bername de înşallah. Kerem ke Mela Yûsif. Xwedê xêra te qebûl ke înşallah û teala şêxê min Xwedê ji te razî bê. Niha malûm e dinya ana ge çûyê tetîlê her kes bi rastî jî wextê vala dixwaze hebekî îstirahet bike te jî wer kir Xwedê xêra te qebûl ke lê te hind karek jî dikir te hem jî wer kir Xwedê ji te razî bê înşallah û rehman. Gelî birayê ezîz hevalê bi rûmet berî ku em dest bi bernama xwe bikin Çawa hûn dizanîbû me dersekî nû dest pê kiribû di Ihya TV de dersa meala Quranê. Ev meala Quranê me ewil bi dest mealê cuda dest pê kir. Dû re me qerar da ku çê nabe ger em bi xwe çêkin. Elhemdulîllah Xwedê ji wan razî be ku hevalê ku alîkarî dan me, me bi xwe berpirsyariya wî da dest ser milê xwe û me hebekî mealê cuda anê hat şîrove kir me got em wer çêkin. Û welleh em ji wî jî poşman bûn û me qerar da min got welleh ez ê 100% bi xwe çê bikim û ez ê dawiyê de bidim şêx an jî hevalekî weke wan ku ew kontrol bike zaten viya li ser wî navê em çê dikin. Zaten destûra şêx hebe bi wî awayî jî em vê dera dikarin dîsa jî vekirî bibêjin. Ez ê binivîsînim, bişînim ew ê kontrol bike, biecibîne ku bi rastî jî gi baş hatiye nivîsandin ku wexta meala me xilas bû înşallahu teala bi mealekî xilasî em ê dersekî nû hemû gi teze bi wî awayê dest pê bikin. Lewra di wextê nivîsandinê de hinek kelîmê kêmasî heye di nivîsandinê de lewra ew nivîsê em dişînin di nivîsînê gere bişînin edîtor e. Gere edîtor wan bi zimanekî baş şîrove bike û em gere bişînin pisporekî ra jî bi rastî yekê wekî şêx Ku zimanê erebî 100% dizane, belê ez çixwa ji Seydayê Mele Xoxil alîkarî bigirim jî lê belkî hinek cara da şaşê kêmasiyê me çêdibe. Lazim tê ew jî dîsa 100% ka lê binêre di kelîmê da cudatî çêbiye an nebiye û piştî wî înşallahu teala ku wexta me xilas kir em ê dîsa li hizûra we bin ku qasî Xwedê Teala ilm ravayê me kirî em ê wî tişta em hîn bûnin em ê bi we re parve bikin. Ji bo wî em ji we lêborîna xwe ana dixwazin li benda me bi heya ku me xebatekî baş û pak kir ku em ê wî xebatê bi we re parve bikin înşallah û rehman. Belê seydayê min şêxê min. Razî be Mela Yûsif girêdayî bi wê meseleyê ve jî te dît destpêka ku me bi dest van dersa jî kir me agahîk da dost û hevala mixabin netîca zulm û zoriya ku li ser miletê me bi tevayî bû pirsgirêkê me hene di meseleyê zimanê kurdî de yanî zimanê me yanî ne ew zimanê edebî ye fe Pirsgirêkê me di wê nahiyê de hene. Hinganê jî me destpêkê de me îlan kir em daxwaza alîkariyê dikin. Yanî hinek kes in ku xwe bibînin ku karibin wê alîkariyê bi me re bikin. Rastî em dîse jî di hêl bendê ne. Hin kesên ku di xwe de bibînin karibin di aliyê nîvisandina latînî ya kurdî karibin alîkariya me bikin, em ê gelekî memnûn bin. Ji ber ku nêta me jî heye heta yanî ji bilî mesela me alê te got Mela Yûsif heta dersên eqîdê ya şirovekirina eqîda Seydayê Ehmedê Xanî yanî em dixwazin wana bi val yanî aliyê dengî daxine li ser nîviskandin. Fe ewna rastî ji me re alîkarîkî pisporî lazim e ku kesên ku xwe de bibînin wê alîkariyê bi me re bikin, hêvîdar in ku bi me re bikevine têkiliyê de û wê xizmet û wê alîkariyê bi me re bikin înşeallah. Belê Mela Yûsif. Belê Xwedê ji te razî be şêxê min. Na sewala ewel em ha bikin sibê eydiyê Xwedê ji te razî be Xwedê Teala eydiya cejna hemû însanê bawermend û pêşî de cejna miletê bindest, ew miletê ji warê xwe, ji mala xwe sirgûn bûye, ew miletê îrada wî ji destê wî hatiye girtin, dîl hatiye girtin, cejna wan pîroz bibe, înşallahu teala temeniya me ji Xwedê heye ku ev cejna hanê ji wan re bibe cejna serfirazî, cejna aşîtî, cejna bi rastî jî jiyanekî bi şeref û bi rûmet ji bo wan însana. Sibê eydiyê, şêxê min ez dixwazim berê hemû sewalê giştî, ez dixwazim tu ji me re hikmetê eydiyê û nimêja eydiyê, piştî eydiyê em qurbana çawa şerjê dikin, tu ji me re ha parê hebekî bi kurtayî a wî aliyê de agadayî bide me înşallah û teala piştî wê em jî sewalê hevala ji te bikin. Xwedê ji te razî be înşallah. Xwedê ji te razî be înşallah Mela Yûsif bê guman yanî evna yanî şeîrek e yanî hem cejn e jî di eynê weqt de şeîrek e îbadeteke girêdayî ye bi îbadetekî gelekî mezin ve girêdayî ye bi riknek ji erkanê Îslamê ve ku riknê pênca ye riknê hecê ye ve ji xwe eva eyda ku çend roj in yanî te dît eyda Remezanê em fêr bûne di nav civaka xwe de em bê eyd sê roj in çar roj in du roj in lê eyda Remezanê ji xwe eyd yek roj e lê eyda Qurbanê ew eyda ku çend rojê wê hene ku çar roja ve girêdayî ye Roja cejnê ye û sê rojên ku em jê re dibêjin Eyyamut Teşrîqî Thelâthe. Ew sê rojên ku hecî tê de cemerata tavêjin. Fe ev ne rojekî pîroz e, rojekî kêfxweşiyê ye ku Pêxember aleyhî selatû weselam daye xuyakirin wek rojên cejnê musulmanan e, rojên xweşiyê ne, rojên ku mirovê musulman kêfxweşiyê derbasî mala xwe bike, kêfxweşiyê derbasî dilê zarokê xwe bike. Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re daye xuyakirin ev ev cejna hana heta di mala pêxember de jî aleyhi salatu weselam zarwa li erbanê dixist em bêjin li dufê dixist stran digotin di munasebeta cejnê de fe ev rojên kêfê ne rojên xweşiyê ne di eynê weqt de. Rojên îbadetê ne, rojên zikr in, rojên ku mirov tekbîr û tehlîlê û yanî ji devî wî naqût nebe. Di eynê weqt de jî sibe bi îzna Xwedê yanî li kesên ku ne li hecê ne li roja wa dest bi dike bi limêj û xutba cejnê Xwedê Teala bike qismetê hemû kesa taban ev na jî yanî sunnetekî muekked e yanî wek hukmê fuqeha e nema ne wacib e kesekî ku vêna bike yanî tiştekî gelekî baş e kesê û sunnet ew e ku yanî rojê cejna yanî limêja cejnê ku zaro bin ku jin bin ku zilam hemil gel hevdû derkevne cihê musalla limêjê û ew kesê ku negihê limêja cemaetê sunnet e ku li mala xwe jî bi tenê jî wê limêja hana bike. Di eynê weqt de jî meselê qurbanê jî heye ew jî şeîrek e ku mirov xwînêya heywanekî diherikênê bi nêta îbadetê û ew na jî dest pê dike ji siba û heta mexreba roja çara ji rojên eydê kîjan rojê ji van roja mirov qurbana xwe dehiya xwe ser jê kir Fe ew dikeve wextê munasib de di eynê weqt de jî gerek ev rojê hana rojê sîleta rehmê ne roja ku xelk ziyareta hevdû bike ew kesên ku têkiliyê wana ji hevdû qut bûne yanî rojê mehebbetê ne rojên sîleta rehmin Xwedê Teala rehma xwe li me hemika bike înşeallah di eynê weqt de rojên duayî ne jî mirov dua bike hem ji nefsa xwe re hem ji malbatê xwe re hem ji aîla xwe re hem ji millet û welatê xwe re mirov dua bike înşeallah ev eyda hana li ser me re derbas bibe careke dî bi kêf, bi xweşî, bi azadî miletê me ji bin îşkencê, ji bin zulmê, ji bin tehdîdê derkeve bi azadî jiyana xwe bike înşeallah. Belê Mela Yusuf. Ev bi kurtayî em tên ziman. Zaten yani em na em behsa niha ehkamê qurbanê nakim. Ez behsa ehkamê dehiyê nakim ji ber ku kesê ku yani nêta wî û qurbanê hebe eva çend rojên ku derbas bû bê goman hesabê xwe kiriye, haziriya xwe kiriye, qurbana xwe kiriye. Fe ne ne wextê wê de ye em behsa ka dehiye çawa çêdibe, qurban çawa tê gurandin ev mesele heme qedayê yani. Dîsa jî dîsa jî sewal henin. Divê bavê min miriyê, divê bavê min miriyê, gelo dibê ez ji bo bavê xwe dikarim qurbanekî bikirim şerjêkim mesela. Ondan sonra dibê dibê şêxê min qurban lazim tê çend salî bê ku şerjêkirina qurbanê en dawiyê em wexta heya çi wextê ku wexta goştê qurbanê em jê dikin em ji sedî çiqasî wî bela kin çiqasî wî mal da bihêlin lewra em li welatekî wer dijîn bi rastî jî em jî muhtacê goştê nin. Van li mesela hanê tu parî ha kurtayî ji me re bersiva wan bide. Gobê bîra me û pirsê got te gelek pirs kirin gobê ne bîra me. Bêguman mirov dikarê qurbanê yan dehiyê qurban û dehiye yek manana gotina dehiye bi erebî ye qurban bêhtir tirka bi kar anî û derbasî civaka me kurda jî bûwa fe her du bi yek manê ne ew heywanê gotê serjêkirin rojên cejna Hacî ye ku em nav lê bikin Îdul Adha, Eyda Qurbanê yanî ew heywanê ku tê ser jêkirin. Bêguman mirov dikarê di ber miriyê xwe de bavî wî ye, dayika wî ye yanî karê bigurênê û ewna xêrekî sedeqeke ku ecrê wêna digihê wan kesên mirî. Di eynê weqt de mirov eger ji nefsa xwe û malbata xwe zarokî wî ne yanî zilamek û pîreka xwe û zarokê xwe karin bi berxekî karin, bi bizinekê, bi beranekî karin dehiya xwe bidin. Delîlê wê jî ew e Pêxember aleyhî selatu weselam di di heca xwe de du qurban ser jê kirine. Qurbana ewil Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye Allahumma hada an Muhammedin wa an alî Muhammed. Ya Rabbî ev qurbana hana ji bedela Muhammed û malbata Muhammed e. Ya dî Pêxember aleyhî selatu weselam gurandê gotiye Allahumma hada an fuqara'il muslimîn. Fe mirov dikarê berxekî bo xwe û pîrka xwe û zarokê xwe lê ew û birayê xwe ew cîranê xwe dikarin bibine şirîk di çêlekekê de, di golikekî de, di devehekê de. Serjêkirin jî sibe dest pê dike heta ro mexreba roja çara ji rojên eydê yanî sibe, du sibe, sê sibe, çar sibe bi azana mexrebê ve mesela gurandinê xilas dibe. Tewzîa wêna ya sunnet ya baş ew e Ku mirov bike sê parçe, beşekî yan sê beş meqseda min, beşekî bo xwe û zarokê xwe bihêlê, beşekî bidê dost û hevalê xwe wek diyarî, wek hediye, heta ku ew dost û hevalê wî ne mirov ne zengîl bin, mirov ne muhtac bin jî wekî hediye mirov didê wan e. Beşê sisiya mirov li feqîr û miskîn û hejara tewzî dike. Lê ev tewzîa hana. Wextê ku ne menzûr bê zehiye sunnet e ema wextê ku mirov nizrê li xwe bikê ser xwe wacib bikê hinganê wacib dibê ku bigurenê. Belê Mela Yûsif. Ew pirsa ku te bi erebî min nexwend negeştim ku ez bixwînim. Belê ez wî ji te re tînim tê mêşêx ne ne ew zehmet nene. Yûsef dibêje çi? Selamu aleykum şêx. Dibê ez dixwazim pirsyar bikim ser miriyekî ku roja înê wefat kê gelo ew ji ehlê cinetê ye? Wela ez nizanim ka ji ehlê cinetê ye mirovê ku roja înê dimrê ye ez wêna nizanim lê ez dikarim vê bêjme te li gorî hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam pêxember eleyhî selatû weselam ji me re daye nîşankirin û ew kesê ku roja cumu'ê wefat dike Xwedê Teala alîkarîkê pê dike di fitna qebrê de yanî di mesela fitna qebr de fe yanî roja wefata di roja înê de nîşaneke, îşareteke, elameteke, simboleke li ser husna xatîmê. Ema cezma bi cinetê wela na ne îşê me ye û ne îşê îbada ye. Mirov nikare tedexulê bi îşê Xwedê Teala bike lê îşareteke mirov dikare bidê xuyakirin ji wek hedîsa pêxembera aleyhi selatu weselam pêxember aleyhi selatu weselam dibêje ma min muslimin yemutu yewmel cumu'eti ew leyleha yanî her mirovekî musulman roja înê yan şeva wêna wefat ke illa weqahu Allahu fitnetel qebr Xwedê Teala alîkariya wî dike di wê fitne û di wê zehmetiya ku di tirbê de çêdibe em karin vê bêne ziman ema Cezm û qet'a bi cinetê ev na îşê Xwedê ye, ev ne îşê me ye. Em ne wekîl in yanî. Mehmet Sadık Avazoğlu pirsek kiribû, aslında me ew pirsa wî bersiv dabû, heta me ew pirsa dîsa ji te re jî gotibû, bersiva min jî 100% cihê wî dabû, lê dîsa jî sewal kirî, ez dixwazim dîsa ji şêx sewal bikim. Dibê du heb zaro bizewicê û mer û mista wan çê bibê lê ku bi hev re munasebetîkî çê nebe dawet kiribe hatibe malê piştê demekî keçik here gelo dibê em wî mer û mista wî dikarin jê bigirin ya na? Sewala wî ya yekemîn ew e, sewala wî ya duyemîn. Min suala ewil fêm nekir yanî min suala ewil fêm nekir. Yanî sewala ewil Tu kurê xwe dizewicîne, mera wan dibire û li ser tiştekî merûmestek dide keşkê, lê munasebetekî cinsî di ara wan de çênabe. Keçik dixwaze here. Ku wexta keçik here ew mehra ku dayê keşkê gere jê bigirin ya na? Ev ne îşê ku em li ser Facebookê vê fitwê bidin, ji ber ku ev na yanî mesele jêr divê, yanî tehqîq jêr divê, kontrol jêr divê, tekîd jêr divê. Fe ev îşekî normal di civata musulmana de îşê qadî ye, îşê mehkeme ye. Mehkeme vê biryara hat dê ka gelo ev munasebeta cinsî ku çê nebû, gelo sebebê wê na demî ye, mueqet e, bi derman û îlaca çê dibê yan meselekî daîmî ye. Hinganê ew nîqaş mesele dibê. Ez naxwazim niha gotinekê bêjim bibê wekî hukmek. Ev her her haletek û bersiva wê cuda ye ji ya dî. Dibê Seyda dibê kûçik gelo çima ew ku wexta mezhebê Henîfî de em dê dinêrin necîs in sewala wî çi ye û sewala dinê jî dibê Adem eleyhîsselam ku însanê yekemîn e gelo ev royê muşeref ku em hê di wê derê de berê Adem ku wexta em Quranê dixwînin hinek dikeve serê me ku berê Adem eceba merû hebûnin. Şêx dikare viya ji me re bi kurtayî tiştekî bibêje? Kûçik mesela sa yanî hedîsa Pêxember eleyhi selatu weselam, Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje, Îza welegal kelbu fî înai ehedikum felyexsilhu seb'a merratin ihdahunne bitturab. Hedîsa Pêxember eleyhi selatu weselam, eger sa kûçik zimanê xwe li firaxa we xist, heft cara bişon yek jê bi axê yan jî di rîwayeteke dî de dibêje ya ewil bi axê, di rîwayeta siya de dibêje ya dawî bi axê. Ev hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam, mezhebê Şafiî, mezhebê Malik, Henefî ji vê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam standine ku em bêjin laşê kûçik yan jî em bêjin pirça kûçik jî qiyas kirine li ser zimanî wî ne. Di eynê weqt de mezhebê Malikî ew qiyas nekiriye û kûçik cem mezhebê Malikî ne necis e wek ku li cem mezhebê Şafiî û Henefî. Suala di duwa ser çi bû min ji bîr kir. Dibê Adem aleyhîselam ku meriyê yekemîn e lê ku wexta Quranê em dinêrin mesela meleket ji Xwedê re dibê yê xûnê dirijîne gelo dibê berê Adem ku. Mexlûqat hebûne. Şêx dikare vê dera de ji me re tiştekî bibêje? Rastî nîqaş nîqaş nav ulemaa de peyde bûwe li ser wê mesela hana lê mirov nikarê cezma tiştekî bikê, tiştê ku ji me re hatiye diyarkirin di Qur'ana pîroz de di hedîsên pêxember de eleyhi selatû weselam ku Adem em bêjin bavê cinsê beşerî ye yanî qismê beşer e qismê însan e Adem ê yekem e û pêxember eleyhi selatû weselam jî heta Di hedîsekî xwe de dibêje dibê kullukum li Ademe we Ademe min turab. Em hemid vegerina bal Hezretê Adem. Ayetên Qur'ana pîroz jî ji me re didine xuyakirin çawa Adem li biheştê bû, Hewa jê çêbûwe û daketine erdê. Ema gelo mexlûqek yanî mexlûq hebûn? Bêgoman mexlûq berî a berî însan hebûn. Mexlûqê cin berî însan bûn, melaîket berî însan bûn, qelem berî însan bûn. Gelek mexlûq hebûn berî însan. Ema însanekî dî berî Adem weke wîna hebû, em nikarim vêna bêjim a yan na ya ku em dizanin li gorî Qur'ana pîroz, li gorî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam Adem ew e bavê beşeriyetê. Ama mexlûq a mexlûq heta ayetê Qur'ana pîroz dibêjin ayetek niha xweş heger li bîra min bê Xwedê Teala behsa cinna dike ayet dibêje wel canne xeleqnahu min qablu min nari semûm yani me cin hatiye xuliqandin berî însan e fe mexlûqat bêgoman berî însan hatine çêkirin. Aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ew dua dike Xwedê jê razî be yanî dibê Xwedê Teala rehma xwe li miriyê me û miriyê musulmana hemika bike û selat û selamê li ser pêxemberê me eleyhi selatû weselam dike Xwedê Teala me ji şefaeta wî ne mehrûm neke înşeallah roja qiyametê. Biraderê dî jî kekê Yûsif daniye Allahümme amîn ya Rabbel alemîn silav Xwedê Teala ji we re bêjî înşeallah. Kekê Yûsif dua bo min dike. Xwedê Teala ji we razî be înşeallah. Xwedê Teala tewfîqa we bidê. Xwedê Teala we bistirênê, hîmayeta we bike, hifza we bike ji qeda û bela û musîbet û nexweşiya înşeallah. Xwedê Teala vê mehebeta hana di nav me de Xwedê Teala xweş bike bo wecihê xwe înşeallah. Kekê Îsmaîl Îbrahîm Pîrozbahiyê me re dike dibê her sal win di kêf û xweşiyê de bin. Kekê Îsmaîl û dost û hevalên ku li me guhdar dikin Xwedê Teala bike ku her tim rojê we şahî û xweş û cejn bin înşallah. Xwedê ji te razî be înşallah Teala. La Şêx sewa sewalekî aha ye yanî sewal dibê gelo deynê me re yanî meriv dikare qurbanê bi deyn bigire şerjêke û paşê perê wî bide. Însan hurr e. Ti ti îşê we bi xelkê nîne yanî. Ev wextê ku însan ji xwe re deyn kiriye ema ne wacib e yanî. Ti jê nayê xwestin vî îşê ha bike ema mirov çû ji xwe re deyn kir û dixwaze ji xwe re vê qurbana hana, vê îbadeta hana, vê şeîra hana bike ti pirsgirêka wêna nîne yanî ji bo mesele bê fêmkirin yanî ew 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 qurbanê hana bo nefs xwe û zarokê xwe jî dikire yanî mane Beşekî wêna ji ji eyalê xwe re, ji zarokê xwe re pê kêfxweşîkê derbasî mala xwe dike. Fe mirov azad e di vê mesela ha de bo xwe deyn dike, bo xwe deyn nake, ew îşê wî ye. Lê em yanî ew wek wek çê dibe û çê nabe, wek a û na. Lê wek nesîhet em ji xelkê re dibêjin wextê got tê deynekî dikê, ew deynê hana îmkanê te ji wefaa wê re heye, dikarê vî qerdê hana vegerênê, Ti pirsgirêka wê ya nîne, ema eger tirabê xwe bixê bin barê deynekî de û ev deynê hana bo te zehmet e vegerêne xwe nexe bin wî deynê ha de û Pêxember eleyhî selatû weselam zaten qurban û dehîye li ber te daye ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam beranê di dûwa gurandiye, Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Allahûmme hâzâ an fuqerâ'il muslimîn ino ya Rabbî ev beranê di dûwa ji bedêl û dewsa heme feqîrên musulmanan e. Û ev qurbana hana ji wextê Pêxember eleyhî selatû weselam û heta roja qiyametê berdewam e. Fe fe mirovê feqîr bere dil dil mehzûn nebe yanî bere kesekî ku îmkana wîna nebe bere aciz nebe wela xelk qurbanê didin û ew qurbanê nadin bere serê xwe hildê bere ser bilind bê Pêxember eleyhî selatû weselam ji bedela wî vedaye yanî fe bere kesekî ku feqîr bê kesekî ku muhtac bê xwe nexê wê êşê de. Kekê Ramadan silav dua dike dua dike ji me re û Xwedê jê razî be inşallah û eyda me ya pîroz dike Xwedê Teala tewfîqa wî bidike inşallah Xwedê Teala alîkar bê. Kekê Yasir sual dike dibê eger mirov li Ewropa jiyan bike û li ser meaşê sosyalê bê gelo dikarê herê hecê yan na? Kekê Yasir bavê Kawa bêguman kesê ku ser sosyalê bê karê herê pê hecê wextê ku perê wî na çêbûne û bixwaze herê hecê bêguman dikarê herê hecê perê sosyalê madam dikarê pê xwarin bike ji zarokê xwe re perê sosyalê madam dikarê pê cila bikire ji zarokê xwe re perê sosyalê wextê ku dikarê ereba û xêniya pê bikirê perê sosyalê wextê ku dikarê qesr û qonaxa pê ava bike tê îro miravin minawî bikin bê wela ê sosyalê çênabê Ê sosyalê çi pê hatine yanî? Perê sosyalê dirist in û ti pirsgirêka wê nîne û mirovekî ku perê sosyalê li cem wî hebin û bixwaze herê hecê Xwedê Teala heca wî ne qebûl bike înşeallah kekê bavê Kawa. Xwedê ji te razî be. Şêxê min dibê qurban Ergîn Tar Tarînî dibê qurban çi wextê de meriv dikare şerjê mesela berê eydê meriv dikare şerjê ke na an jî saetekî wî heye meriv ji wî saetê şûnda gere şerjê bike. Berî eydê nabe, berî eydê nabe, berî eydê sedeqeke ji sedeqata ye. Ema qurban, dehiye roja sibha eydê dest pê dike û ya baş ew e piştî ji bo xirûce min el xilaf piştî ku melayê eydê li mêja xwe dikin, li mêj xilas dibe, xelk dest şerjêkirina qurbanê dike û berdewam dike heta mexreba roja çara yanî roja eydê û sê roj pê re. Na ev ya dibê ji şêx bipirsin nimêja cemê texîr û cemê teqdîm nimêja xwe meriv dikare bitexirînin ew texirandin bi çi awayî çêdibe xêr şêx dikare ji me re bibêje. Komkirine cem'u teqdîm û cem'u texîr komkirine yanî limêjê limêjê rojê bi hev re tê komkirin limêjê şevê bi hev re tê komkirin Di mezhebê Henefî de ji xwe ev mesela hana mutleqe çênabe û ev mesela hana nîne feqet ji mirovê hecî re îro di Erefê de xelk wê ko cem'ê dike exlebê hecacî ye li Mescid Nemî re xelk li mêja xwe kom dike fe di mezhebê Henefî de cem nîne îlle di mesela hecê de. Di mezhebê Şafiî de bo mirovê musafir û bo mirovê ku xelkê cemaetê ye di barana zêde de xelk dikarê kom bike. Di mezhebê Hembelî de Mirov dikare di her hacetekê de li mêja xwe cem û teqdîm bike ya cem û texîr bike û ev e ya ku em di di Ewropa de fîtwê didine xelkê ew kesên ku di îşa de ne, kesên ku di şixula de ne ji ber ku em di rewşekê de ne yanî di havîna de meselen li mêja eşayê gelekî dereng dike heta saet 12 û nîv yekê şevê û mecbûr e saet şeş pêncê sibihî herê şixul Me em ji xelkê re dibêjin û tu dikarê yanî ji bo ji li mêja xwe qut nebe li mêja eşayê pêş bixe li ser li mêja mexrebê yan jî meselen di zivistanî de xelk diçê wezîfa xelk diçê kara zehmet e ku li mêja nîro û esrê bi hev re yanî di wextê wê de bikin li mêja nîro wextê û gowitê mirov dilê xwe de nêt dike ya Rebî min nêt e ez li mêja nîro kom bikim derengî bikim ser li mêja esrê û wextê ku li mêja esrê hat çû malê Li mêja mexreb nîro dike û paşê li mêja esrê dike. Eva navê wê na cem'a komkirin, cem' bi me'na komkirin e. Hakan Kuşçu, Seyda bersiva te dabû, ne hewcî em dîsa wî sewala te bikin, te hebek dirêjî ji hedîs medîs dibê, dibê însanê mirî çawa jê re qurban tere, ji xwe çawa ti jê re tê ew kirin. Şêx te zaten destpêkê de ez bawer dikim te viya got, ne hewcî em ku te wextê te dîsa ji bo wî ew bikin. Wala milet dîsa dibê dibêje şêx re bibê milet şerjê dikin feqîr henin nadin feqîra wê goştê wan bixwe dixwin. Ma gelo Xwedê xêra wan qebûl dike? Yani ji bo xatirê ku nuqtek yani te dît niha mefhûmek derbasî civatê bûwe dehiye ne ji bo feqîra ye. Yani niha ne weke zekata fitr e. Zekata fitr ji bo ro kesê feqîr û miskîna ye. Dehiye ne ji bo feqîra ye. Dehiye îbadeteke serjêkirina herkandina xwînê ye. Ha ew herkandina xwînê mirov ji zarokê xwe re jî karê bi kar bêne, ji dost û hevalên ku zengîl bin jî karê hediye bidê wan e. Fe mirov hemikî nadê feqîr e gerek normal be yanî bê fêmkirin. Ah em nesîhetên xelkê dikin, em dibê xelkê mehrûm nekin, kesê feqîr û miskîn û hejar Bere divê eyda ha de jî de xweşî û û rehetî derbas bê malê wan e ah temam bes wek dibê û nabê û helal û heram û sohbeteke dî ye. Walla şêx yekî sewalekî pir ecêb pirs kirî, sewalekî pir zor e, em wî çawa ji te dibe asina sifa şewalekî parî bêedebî ye jî ama ez dîsa jî ji te sewal bikim ez nekim. Elî Elî can dibê ji çi? Dibê jinekî zewicî. Ez mêrê xwe zarê xwe giştî bihêle bi mêrek zewicî re here. Gelo cezayê viya çi ye? Yanî meriv viya qebûl bike, meriv bê Xwedê bela xwe bide wî an jî lazim tê meriv çawa bike? Yanî jinekî jinekî zewac kiriye, jina xelkê ye. Erê û zarê xwe û mêrê xwe hiştî bi yekê dinê re çûye. Zarê xwe û mêrê xwe hiştî bi yekê dinê re çûye. Xwedê wê hedayet kê di gunehekî gelekî mezin de ye, di xirabîkî gelekî mezin de ye, tiştê goştetê xwestin, tu karibê di riya başiyê de, qenciyê de û nesîhet lê bikin vegerê, vegerê tu wê qebûl bikê, qebûl bikê, tu wê qebûl nakê vê jina ha berde û îşê te pê nîne, tê çi bikê yanî, nêta te çi ye yanî? Ew mefhûmê ew mefhûmê got civatê de ye got gerek em rajne kêrekê yan rajne dimançekê em herin fîşekekê berdine serê wê na ev karê ehmeqa ye ne karê mirovekî musulmanî got ji dîn fêm dike. Jê re dua bikin got Xwedê Teala hîdayet bike ji wê xirabiyê wê kêmasiyê vegerê. Dengê te nayê min Mela Yûsif dengê te girtiye. Ez deng nakim Mela Yusuf dengê te girtiye. Subhanallah. Anha vekiriye ker. Yahya Tan û her car divê ji vira heya wê derê selav û hurmetê me ji şêx ra bibê bawer ke em ji wî hez dikin û em dixwazin her dem dengê wî bibîzin û ew me eqasa dide fêmkirin Xwedê ji wî razî be. Xwedê jê razî be înşallah. Silavê me jî ji vir heta wê dirêjiyê re hene. Xwedê Teala emrî wî dirêj ke înşallah. Hevalê cuda dibêjin. Teala jî hez bike wek ku ji me hez dike înşallah. Xwedê Teala vê mehebbeta hana bo wecihê xwe bigerêne înşallah. Xwedê Teala me rûreş neke yanî em yanî em li gorî husn û zanna we bin înşallah. Ji me re dua bikin. Na eva Hakan Kuş Hakan Kuşçu dibêje ku hûn wexta bibêjin ji miriya re qurban tere hûn ê bi dijî hedîsê derkeve. Hedîsa wî çi ye? Ez wê hedîsa wî bivînim ka. Di hedîsek de dibêje însanekî bimire pirtûka wî tê girtin. Ku wexta pirtûka wî dibê Resûl sela yanî hedîseke hey di hedîsê de însan ku wexta mir yanî derê ewa wî xêr û ewê wî tê girtin. Gelo însanê mirî re çawa qurban ter. Wexta hûn wer bibêjin hûn dijî vî hedîsanê derdikevin dibê. Tamam. Te dît ez ez ew hedîsa ku dibêje hedîsa Pêxember aleyhi salatu weselam demê ku dibêje îza mate ibnu Adem inqata'a ameluhu illa min thalath. Ev hedîsa hana yanî di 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 derheqê udhiyê de eglebê mezahiba bi kar neanîne, qebûl nekirine. Medhebê Henefî, medhebê Malikî, medhebê Henbelî yanî Ehmed Îbnû Henbel jî ku yek ji ruwatê hedîsê ye, emel nekirine di mesela cewaza ku ev dehiye bigihê mirovê mirî. Felcem cemî'ê mezahibe îtîfaq el cem wana medhebê Henefî, medhebê Malikî, medhebê Henbelî jî qebûl kiriye û ev mesela îstişhadê ku dikin bi hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam ewa ku Pêxember aleyhî selatu weselam di beran jî gurandine roja ku çûwe hecê. Mihemed Sadiq dibê gelo Ez ne fitwa didim ji bo xatirê nebe ku hûn bê hûn dijî hedîsê derdikevin. Ez ne fitwa didim ez araê ulema ji we re dibêjim. Ez feqîr belengaz im. Ez araê ulema dibêjim. Tu dikarê bêjê min tu nerast dibêjê mezhebê Henefî, mezhebê Malikî, mezhebê Henefî, Henbelî vêna nabêjin. Hinganê ez karim bersiva xwe bidim yanî. Va ulema ew izin dana. Ew mezheb ew izin dana. Mihemed Sadiq dibê dibê gelo meriv nimêja eydê dikare mala xwe da bike yanî nere cim'e nere camiyê an jî nere ewê îmkanekî wer heye. Fêm nekir. Nimêja eydê yanî sin nimêja eyda qurbanê an jî nimêja eyda rociyê ez dikarim mala xwe da bikim qe nerim camiyê. Yani limêja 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 eydê yani normal di musalla eydê de çêdibe. Pêxember aleyhi salatu vesselam di cihê wê daye xuyakirin gol çola ye heta ne li camiye ye eslê eslê wê na. Lê eger mirovekî golê çûbê negiha limêjê bere li mala xwe bike ema destpêkê de neçê camiye û herê li mala xwe bike tişkî ne rast dibînim rastî. Mesa el xêr şêx. Ez ez veger ez vegerim bal Bal wê dost û biraderê ku dibêje ku hûn dijî hedîsê disekinin yanî. Hedîsekî dî hate bîra min yanî sehabîkî pêxember aleyhî selatu weselam qurban ser jê kiriye ji ji bo bavê xwe û pêxember aleyhî selatu weselam îqrara wî kiriye. Fe ev ne sunnetekî teqrîrî ye. Mezhebê Henefî, mezhebê Malikî, mezhebê Henbelî jî wextê ku ew îzin dane ji ber ku pêxember aleyhî selatu weselam wextê gotiye Allahumma hada an Muhammed we an alî Muhammed gotiye ferq nexistiye nabeyna sax û miriya de. Ji bilî hedîsa ku Pêxember eleyhî selatû weselam îqrara mirovekî kiriye ku li ser miriyê xwe kiriye. Xwedê ji te razî be înşallah teala ji xêr. Belê. Hayrê yek. Walla şêx ji we hez dike Xwedê ji we razî be ji bo tedaruhê we. Ez ser navê te diaxivim şêx tu ji Xwedê ji te razî be inşallah. Dibên dibên walla şêx em ji şêx hez dikin Hayrî Özer dibê. Xwedê Teala ji we hez bike inşallah. Xwedê Teala hez dikin. Xwedê ji we razî be dibê. Gorî husn û zanna we bin. Her mirovek yanî em însan in, em beşer in, em dikevine kêmasiye de, dikevine eybiya de. Fe Xwedê Teala me efû bike, Xwedê Teala me baştir bike ji wî zanna ku hûn ji me dikin înşallah. İnşallah Xwedê ji te razî be şêxê. Hevalek dîsa vî sewala hanê dîsa dubare kirî dibê gelo dema Adem aleyhisselam hat xelqkirin yanî hema Adem tenê bû bi Adem ra miletekî dinê jî Xwedê Teala yanî bi Adem ra insanê cuda çêkir yoxsa yek Adem Adem sade sembol bû. Şêx dikare bê dere de ji me re kelimek. Yani xelqekî dî meqsed pê çi ye? Xelqekî dî. Yani insan, insan. Ez ez ne ez ne li wê dawetê bûm. Yani ev meselekî xeybî ye. Meselê xeybî ji bilî ku Qur'ana pîroz û hedîsa pêxember pê werin cem me merfûd em qebûl nakin. Yani tu dixwazî çi ji xwe re bêjî. Heta sibihî di mêjiyê xwe te de bişuxilêne. Meselekî xeybî ye. Wextê ku Xwedê Teala yan hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re nedê xuyakirin bêje bê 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 beşerkî dî hebû, bê însanne dî hebûn, bê qebîlekî tu çi ji xwazî ji xwe re bêje bêje ema evna ne dîn e. Yaqûb Aydoğdu dibê merû duayê en qenc çi ye ji boy xwe bike gelo? Şêx ji me re Her dibê çi? duakî her duakî ku tu ji dilê şewitî bikê ew duayê herî baş e. Her duaekî ku ji dilekî sadiq tu bikê ew duaekî baş e. Her duaekî ku tu bi wê bi huzûr ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje Înnellahe la yeqbelu duaa min qelbin gafilin lah Xwedê Teala dua qebûl nake ji wî dilê gafil ya Rebî Ya Rebî pera bide min û ez li warekî dî me. Ya Rebî zaroka bide min û ez li warekî dî me. Fe tu çi duayî dikê bike, tu bi çi zimanî dikê bike, lê bere tu bi sidiq bikê, bere tu bi dilekî rast bikê, bere tu bi dilekî huzûr bikê û ji xwe yanî eger tu bêjî na wela ka ji min re hin gotin nabêjin ji wî duayê ku Qur'ana pîroz gotiye min ji te re bêjin Rabbena atina fid dunya haseneten we fil axireti hasene weqina ezaben nar. Sual kulli şey. Kekê Seîd bavê Gîvar Seîd dibêje sual kul şey yemût illa hey la yemût şû tefsîruhu. Ez nizanim wellahî ev çi ev çi ev çi ye nizanim. Kullu şeyin yemût illa hey. Ez nizanim ev çi ye yanî ez fêm nakim nikarim tefsîra te bikim. Kekê Ridwan dibêje çi hukmê teamulê bi dan û standina bi van perê elektronî, perê reqemî ev ê ku li ser enternete wek Bitcoin bi navê wa çi ne? Ez jê fêm nakim, ez nikarim bersiva we bidim. Ya ez jê fêm nekim ez nikarim wî gunhî bixime stûyê xwe de, ez ne jê fêm nakim. Belê xwe tişte razî be. Şivan Hesen ji me re dua dike divê Allahumma amîn ya Rabbel Alemîn. Kekê Abdurrezzaq es-salatu yewm el-cumu'ati fil menzil yecuz em la yecuz yani li mêja cejnê efwen li mêja înê dibêr li mal çê dibe yan na mutleqe kekê Abdurrezzaq çê nabê. Ew ê Şerefettin Kaya dibê dibê gelo ew vêrgiya ku em didin dewletê ew vêrgiya ji bo zekata malê me derbas dibe em dikarin wî têkin wekî zekata malê xwe? Ev meselekî gelekî tê nîqaşkirin û heta niha negihiştine ulema bi xwe jî vê nîqaşa ha dikin heta niha negihiştine wê bersivekê ku ji te re bêjin ka gelo ev dikeve ber zikata şer'î de ya Xwedê de yan na. Ez nikarim bersivayê bidime te. Dibê Mehmet Zekî Pürünek dibê şêxê min ku yanê bi gorayê Îmamê Şafiî yanê berxekî şeş heft mehî be. Gelo tu li qirafetê wî jî binire gir bi, merû dikare têke qurban? Bê goman û xtê go bê eyb bê. Ê bê kêmasî bê. Wallah sewal parî pir pir in. Ez birayê gelê birayê ezîz hevalê bi rûmet na ez sewalê we dixwazim ji şêx bikim heya destê min tê ku ez jê re dibêjim jî înşallah û teala eyer ku hevalê ku min sewalê wan nexwendî lewra mînanî ew pêla avê diçin Yanî yek tenê ninin, ez heya vedigerim, yê dawiyê teri para, ez wan dîsa para tînim têmê, yê para tênê heqê xwe helal bikin, eyer ku min sewalê we giş pirs nekiribin se. Na inşallah dibêjim gazna ji me nakin, ji ber ku tiştek nîne ku em jê baz din, ya em zanibin me bersiv din, ya em nizanin em nizanin yanî ti pirs sorina wê pirsgirêka wê na nîne, lê divê dost û hevalê me li me negirin yanî pirs ecele derbas dibin yanî. Deviya Hemza Gündoğdu dîsa dibê dibê melê ku bi emrê dewletê dijîn û bi meaşê dewletê dijîn û sadece ji bo ku perwerda wan dike gelo du wan meriv dikare nimêj bike nimêja eyd mirov belê belê mirov dikare du wan nimêj bike. Tu naxwazê pera ji dewletê bistênin û wan temîn bikin pera bidine wa wa mihtacî dewletê nekin. Bira Yasîn Bînmez em jî ji vira heya Wanê selamê xwe ji te ra dişînin înşallah û teala Xwedê selam Xwedê selametiyê bide te şêxê min ha keza. Belê. Xwedê ji te razî be înşallah silavê me bo wî hene bo hemi dost û hevala ji wa re hene înşallah. Dilovan Othman dibêje zarokekî biçûk heft salî wefat kiriye mirov dikare dehiyê jê re bigurêne yan na. Te dît ev niha me nîqaş kir yanî me got ji ber miriya mirov dikarê bikê. Biraderekî hedîsekî pêxember aleyhî selatu weselam anî ziman û pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê eger însan wefat kir emelî wî deftera xêr û guneha tê girtin îlla ji sê tişta zarokekî salih jê re dea bike yan sedeqekî cariye yan ilmekî ku fayde jê bibînê. Lê ulemayê me mezahib heme îznê didin û sebebê ku îzna wa ye hedîsa pêxember aleyhî selatû weselam demê ku zilamek hatiye ku yanî qurbanek ser jê kiriye ji ber bavê xwe yê mirî pêxember îqrara wî kiriye fe Xwedê Teala qebûl bike înşeallah. Tevli ku ev zaroka heft salî yanî zarokekî berî e, zarokekî bêguneh e yanî ne muhtacê wê wê xêrê ye lakin baş e ji bo dilxweşî bikeve dilê we hemika de înşeallah. Yakup Aydoğdu dibê Seyda ku wexta ez diçim secadê ez belkî bi erebî nizanim dua kim gelo ma bi zimanê zikmakî jî dikarim ji Xwedê re bi dua yanî bi zimanekî din yanî zimanê ku diya min ez bi wî awayî ji Xwedê re yanî duakî bikim ji xwe re ew qebûl dibe ku di secadê de. Ez dibêjim zimanê zimanê ku bi te xweş e. Xwedê ji te razî be înşallah. Ziman ziman hemû ji cem Xwedê ne. Ziman hemû ji cem Xwedê ne. Xwedê Teala hemû zimana fêm dike. Xwedê Teala ne muhtacê terceman e. Feqet yani ya ku em ji xelkê dixwazin ku bi wê bi wî dilekî sadiq dua bike. Tu bi tirkî dua dikê, tu bi kurdî dua dikê, tu bi zazakî dua dikê, tu bi kurmancî, bi soranî, tu bi îngilîzî, te zimanê ku tu zanê yanî. Ew Mehmet Sadıkoğlu dîsa Sadık Avezoğlu dîsa dibê Seyda nimêja xwe eydê mal da bikim nekim. Wî ji min re dibê ez bibê ez rind te fêm bikim. Dibê bi genel na ji min re bibêje dibê. Û hevalê dinê jî aha dibê dibê Seyda dibê çawa hûn dizanin yanê dewarekî ji bo heft qurbanay. Lê pênc însan ku wexta wî şerjê bike yanî perê wî, goştê wî bi çi awayî gere bê parvekirin, ew ji dêla hefta da pênca em wî çawa dikarin di nav xwe de hal bikin? Şêx dikare ji me re tiştek bibêje? Win nav xwe de tê tê şert û şirûtê wê nîne, win çawa hevdu razî dikin razî bikin. Tê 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 teqwî em bêjin tê lîsta nîne, tê mîzan nîne. Hûn çawa dixwazin hevdu razî bikin, dilxweşiyê bixine dilê hevdu de, hin ji hevdu re hinek musamehe bikin û dirist e yanî. Xwedê ji te razî be înşallah teala. Azad Kurdî dibêje mirov dikare qurbanê ser jê bike bi destê çapê ti pirsgirêk nîne pismam. سعيد أبو جيفارا آسف على سؤال كل شيء يموت إلا حي لا يموت هو ثعبان أو الله. كاكي سعيد. Daxwaza lêborînê dikim. Ez nizanim çi dinivîsêne yanî. Ev na ne ne zimanekî erebî ye. Se'ban çi ye ez nizanim wellahî. Îlla eger meqsed thu'ban yanî mar ez wêna nizanim. Kekê Xorşîd ez ez bêjim sedeqa çû sual negiham bixwênim. Dibê ma ez dikarim sedeqê bidime ehlê mala xwe wek bira wek xwişka? A bêgoman wextê ku xwişka te birayê te ji ehlê sedeqê bin, feqîr bin, miskîn bin, muhtac bin, el eqrebûne ewla bil me'rûf bêgoman. Lê bav û dê û zarokê te na. Kek Ewnî Ne'so sual ya şêx ma me'na sûret Taha we sûret Qaf fil Qur'an? Wela bi dersê tefsîrê încex em dikarin van mesela şirove bikin înşallah. Şêx Cihad Çakir dibê dibê xanîkî min hey di kirê day yanî ez kirê kiriya wî xaniyê digirim gelo dibê ji perê wî kirê digirim jê zekal tê dikeve. Wextê ku ev perê hana bigihne hedê zikatê û sal wa biftilên serê sedî do û nîv e. Ebû Selmo dibê cejna we her sal di kêf û xweşiyê de bin. Gelo sibe li mêja eydê ye? Bêguman bavê Selmo eyda te jî pîroz bê, her tim di xêr û xweşiyê de bê. Sibe li mêja cejnê ye, li mêja eydê ye. Kekê Seîd Asif ala sual kul şey yemût illa hey le yemût huwe se'ban ew Allah. Pismam wellahî ez fêm nakim. Yanî ez nizam se'ban çi ye. Kekê Dilwar dibê spas bo şirovekirinê dibê min heywana xwe derxistiye wek eqîqe piştî wefata wêna bi 40 rojî Xwedê qebûl bike eqîqe jî sunneteke sunnetê pêxember eleyhi selatu weselam sadece yan jî em bêjin ferqa di nabeyna eqîqê û udhiye de eqîqe ne girêdayî ye bi demê de udhiye girêdayî ye bi rojê eydê ve ema udhiye di her wextî de çêdibê û Xwedê Teala qebûl bike înşallah ji te re. Şebahattin Güvenir, Me bersiva wî da, em dîsa jî sewala te şêx neke tu yê dilê xwe bihêle dibê şêx dibê pez yanê pez ku dewa pez û beran yanê salekî bi ya ji salê pirçûktir bi jî meriv dikare şerjê bike qurban. Pismam ev heme cihê xîlafê mezahiban e. Beran beran û û paz û bizin normal gerek salekê derbas bî de sala di duwa bin lê gelek mezahibê me îzin dane ku berxê şeşmihî wextê ku têrgoşt bê bê kêmasî bê bê eyb bê dibê dibê qurban. Borax ji bo heftayê ama wekîl nikare bixwe. Borax ji bo heftayê wekîl nikare bixwe. Yanî ez Qadir Uğurlu dibêj çi? Uluğ tu dixwazi bibê çi? Wala bira min tê fêm nekir. Borax ji bo heftayê ama wekîl nikarin bixwin. Yanî qey dêmekî te dikim wekîlê xwe tu boraxa min bide tu wer dixwazi sewal bike nizanim şêx Min viya tiştekî fêm nekir wele. Êm ez boraqê fêm nakim çi ye esasen. Boraq qurban yanê. Em dibê em li cem me vartoyî dibêjin em dibên boraq. Yanî aliyê Serhedê. Aha, aha temam evna evna me me îdafeyî qamûsê bikin. Boraq boraq normal em diwî heywanê em diwî heywanê yani dibê dibê berî ezan dikim berî çend rojekî bi xelekekê hin dost hevala suala boraq min dikir ez jî çûme boraqê şeva Îsra û Mi'racê. Navê Boraq cem we mesela qurbanê ye. De baş e. Boraq derbasî qamûsa xwe bikin. Min nizanîbû wela. Em dibên Boraq şehîrê me. Yani ez te dikim kefîlê xwe ez dibên Boraqa min tu şerjêkê. Ti pirsgirêka wê nîne ew jî feqîr û miskîneke hinek parçek bidinê de heyra. Yan jî dostê te ye hediye bidiyê de pirsgirêka wê çi ye? Hemza dibê gelo sînorê feqîrbûnê çi ye ji bo ku bora yanê ji bo qurban şerjêkirinê ez bawer dikim ji bo wî dipirse yanê ku ez çiqa zengîn bim ez çiqa feqîr bim. Feqîrbûn feqîrbûn ji udhiyê re qurbanê re nîne. Ji ber ku heta yekî zengîl bê jî dikarê udhiya xwe bidiyê de hediye. Ama feqîr ew e ê go me'dûm e, tiştekî wîna nîne, miskîn ew ê go derketina wîna bêhtir e ji hatina wîna. Yani Ergîn Tanrî te viya ji bo ji ku derê derxistî? Walla bira ez viya qe ez jî nizanim. Yani ez zana gotina te şêx nepirsim îja tu yê bibêjî çunke ez zanim te ji bo mexsedekî pirsiyê. Dibê gelo vefata Resûl sallallahu aleyhi ve sellem çima heft însan tenê hazir bûnin? Evî camêrê anê ji ku derê anê hatiye nizanim. Erê. Wefat. Erê. Na, gotin ne dirist e. Ez ji Ama wextê go wextê go cenaze wextê defin çêbû gelebê gelek musulman yanî di em bêjin di seqîfa Benî Saîda de meşgûl bûn wek Hezretê Ebû Bekir wek Umar Hezretê Îmamê Elî tenê û çend cemaetê go pê re bûn li cem pêxember man aleyhî selatû weselam. Ji ber ku çûn bi meseleke dî ve meşgûl bûn, meselekî siyasî ve. Her dikarê ji wa sual bike çima çûn bi mesela siyasî ve meşgûl bûn. Ji ber ku Ensariye li Seqîfa Benî Saîda kom bûn, xelîfek ji nav xwe de rakirin, xeber gihişte cemaetê Muhacir, cemaetê Muhacir jî hatine wê Seqîfê dej ji laşê pêxember Xeran û hatine wê civînê û di wê civînê de jî ewa ku dawiya wê na yanî Hezretê Ebû Bekir bû xelîfe. Naîle xwişka Naîle dibêje ez di terziyê de dirûtinê de îş dikim ji pîreka re û bi sebebê karê min Dibêjmitê xwestin ku ez cilne ne ne muhteşim yanî cihê cilne ne mestûr ez ji wa re bidirûm gelo ev na helal e yan heram e ji bo min wek jinekî terzî xeyat dirûtinê dikê. Xwişka Nayîle dirist e ti pirsgirêka wê na nîne înşallah. Kekê Hemze Elî Şerîf her sal ti jî kekê Hemze di xêr û xweşiyê de bê û sihet û selametê de bê. Suleyman dibê maleke min heye sê sal min acara wêna kiriya wêna nestandiye ez acara wêna didime ehlê xwe û birayê xwe gelo dibê zekat yan sedeqekî cariye ez dixwazim tu bersiva min bidî wextê got bike weqf dikarê ji te re heta piştî wefata te jî bibe sedeqekî cariye. Ev ewqafê ku em behs dikin zaten bi vî rengî ne. Yanî wextê ku hûn pê dihisin hûn bê weqfa filan derê weqfa filan derê bîkûn avayiyeke, male, ûtêleke, xaneke, dikaneke zilam ji xwe re kiriye weqf bo feqîre, bo telebe, bo muhtace her yekî teyîn dike. Heta piştî wefata wî ne berdewam be. Meselen kesê ku diçine hecê heta vê deqê jî weqfa Hezretê Usman kurê Efan heye. Kekê Sîrac dibêje هل يجوز هل يجوز إذا في إذا كان في ولد مو جوز هل يذهب إلى الحج مقبول أم لا؟ أظن دكم سؤال دكت بأجر كوري وينا هبن نج ندانا زوجاندن دكاري هري حجي يانا أريكا كسراج دكاري هري حجيش برجو ح... زواجاتنا سكرا بابي تديا ككي هشام تمو شيخي يشهد دبي خدي تعالى لسر مشاهد باش تحز دكم ككي هشام خدي تعالى اش تحز بك ان شاء الله جشنا تجي بيروز بي خدي تعالى عمري تدريش كي خدي تعالى من روس برش نكي مقابلي واو داري حزورة بيخمبر دجي عليه الصلاة والسلام سربست محمد إذا لا يوجد رجال عادي دبي ديمك زلامي نورمال نينن از نزانم كبحسا چتك دبي جو برسبا هناك سيدي دي يعني زلامي عادي نينن Kekê Hîşam me silavê xwe jê re gihandin. Ez him dikim em gihiştine dawiya bernama xwe Mela Yûsif. Walla şêxê min em derbas bûne ji ewê xwe saetê xwe derbas bûnin di xêra îmana xwe ji me re diayê boy sivê bixwîne û hevalê ku me Kekê Ramend nekirine bira heqê xwe Kekê helal Ramend sual dike Kekê Ramend Ramend Ramadan efwen. Kekê Ramadan sual dike dibê ez dibê ku ez çêlekekê bigurênim ji bo xatirê ku ez û pîreka xwe min lê siwar bin ser pişta wê na û em herine cinetê. Eger tu bi hêviya wê yî ku tu herê cinetê te jî cinet dît. Cinet ne bi siwarkirina dehiye ye. Seyda ez sewala dawî ji te bikim evî hevalê hanê di va du dor dike ez dîsa dibê kere gere perê me re bibe 40 hezar ya 20 hezarê me re jî hebe zekat lê dikeve ya nakeve. Ez va 40 hezar û 8000 a nas nakim. Perê te gerek miqdarê 85 gram zêr bin. Bi ceh 40 hezar 40 hezar ê kûdê ne, 40 hezar ê Tirkî ne, 40 hezar euro ne, 40 hezar dolar in, 40 hezar ê Sûrî ne, ez 40 hezar a fêm nakim. Perê ku zikat bikevnê de em jê re dibêjin nîsab yanî heddê zikatê ew perê ku karê 85 gram zêr bikirê. Hinganê zikatê de ye. Vêce dikê 100 hezar, dikê 5000 ew muşkilate ye vêce her welatek û û pirsgirêka wê perê wê hene yanî. Xwedî ji te razî be şêxê min, xwedî mala te Xwedî ji te razî be înşallah Mela Yûsif bo te jî bo dost û hevala Xwedê Teala. Yanî cejna we pîroz bike her tim di xêr û xweşiyê de bin. Ev îro roja Erefê bû me dixwest ku em jî li huzûra we bin ji me re dua bikin ku Xwedê Teala me baştir bike li gorî husn û zanna we bike. Em hêvîdar in ku hûn kêmasiyê me qusûrê me jî efû bikin. De mutleqa mirov însan e beşer e dikeve kêmasiya de. Tê me çavê we hemike cejna we teva jî pîroz bê. Xwedê Teala we bistirênê emrê we dirêj ke înşallah. Xwedê ji te razî be Şêx, Xwedê îmana te kamil ke, Xwedê xêra te qebûl ke înşallah û teala te wextê xwe da me û te bi me re parve kir, te sevalê wan însanana bersiva wan da. Gelî birayê ezîz, hevalê bi rûmet, selam û rehma Xwedê li ser we be, cejna we, ehlê we, malbata we pîroz be. Heya dorekî din bimînin bi xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullah we berekatuh. Yunus! Yunus!